Xwe di serî de em xêrhatina we dikin ku hûn me vexwenda vexwend vê bernamê. Bi rastî hûn êş û azarê me jî guhdar dikin. Ez bi xwe ji malbatek welatparêz bûm. Bi rastî bavê min jî însanekî welatparêz bû heta ku navê min jî kirî Gulîstan. Di dema min de Gulîstan kêm bû. Bavê min însanekî mele bû. Bes melakî mutewadi bû, hedarî bû, pêşketî bû, mebdeî bû, him civakî him îctîmaî. Bavê me ne ew melayê alimekî xurt bû bi ilmê xwe, ema bi mebdeê xwe pêşketî bû. Dema berê de ji xwe yanî mala Berzanî bûn. Wê çaxê ew Bi navê Mala Berzanî her kesî partîtî bi rê dibir. Wê çaxê bavê min jî yek ji wan li ser asasê welatparêziyê ne asasê bercewendiya kar dikir. Em jî zarok bûn, em di nav wî mîrasî di mezin bûn. Ew fikre di serê me de bû. Heya niha me êş û azarê ji wê biçûkaniyê di me êş û azarê kurdîtiyê kişandiye heya roja îro. Ê teb'an çûkaniya min jî hinekî ez mezina malê bûm. Hinkî min tade xwar. Ca min hinkî dîn asê bû. Ca min hinkî haciz dixistin pêşiya me de. Heta ca min nehişt ez herim medresê jî. Xwehê min, birê min hemû çûn medresê niha xwendevan in. Ez tenê mam ûmî. Bi rastî di wir de jî min tade xwar. Erê. Û him zehmetî di malê de jî min alî wê kar dikir, min zarok radihiştinê. Di wir de jî min tade xwar. Heta ez giham hedekî ne gelkî mezin bavê me ez dam layê apê me bi emrekî biçûk bi rastî. Mala apê me malek girtî bûn. Malekî girtî bûn ji ji hemû tiştî re yanî hedaret, pêşketin, mafê jinê cem wa tune bû. Digotin divê jin mudaxileyî tişkî neke, neştexile, nekene, tişkî guhdar neke, tişkî nebîne. Bi rastî mala xezûrê min ca eks bûn, eksî mala bavê min bûn. Ew ji dûr dijîm zehmetî xwar, bi zarokatiya xwe jî ez zewicîm zehmetî xwar. Min gelek zarok jî anîn zehmetî xwar, min heşt zarok anîn. Ew zarok jî bi zehmetî bûn, ne wek niha meselen hifade bûn, xesale bûn. Hemû tişt bi desta bû. Meselen zehmetî derbas bû, heta ava enteriyê tune bû, me bi teneka av danî. Bi rastî min gelek te'b xwar. Ez 14 sala di nav mala xezûrê xwe de mam. Xesûa min deh sala bi şelelê li erdê bû. Kes di malê tune bû. Ez îdara malê ez bûm. Min di wir de jî gelek zehmetî xwarin. Heta ji xwe zarotiya me ev tiştê niha tune bûn. Lîstika me li şare'a bû, lîstika me di nav axê de bû. Bi rastî xweşiya wê jî hebû ez dibê qey. Tişkî wilo weke niha libik ma libik tişt miştê me bûkê paçika ji xwe re çêdikirin, tişt miştê bi desta hek me ji xwe re çêdikirin me pê dilîstin morîk bûn za heftok bûn ev tişt miştê wilo bûn yanî ew ew tiştê weke niha libik û tiştê xweşik weke niha tune bûn. Ew jî di heyata min de hebû bi rastî. Navî çi ye ez giham hedekî ez zewicîm. Ez zewicîm zarokê min heşt çêbûn ji xwe. Di wir dijîm zehmetî kişand. Wextê ez zarok bûm zarok anîn. Yanî her du keçikên mezin bûn mir dimeşiyan min digot keçikê min in digot tu zarok î çawa tu dibê keçikê min in. Heya giha 84 ez di 76a dizewicîm. Mewalîdê keça min î mezin 77 bû. Di 84a de 82a de bi hevjînê min çû Lîbya. Hevjînê min wilo yanî tu bêjî tişkî tabîî yanî. Te'de jî hebû. Te'de jî di neqeba min û hevjînê min jî hebû. Wilo bû. Edat wilo bûn, teqalîd hingî wilo bûn. Heq û hiqûqê jinê tune bû. Jin ji çi re bû? Ji zaroka re bû, ji malê re bû, ji te'dê re bû. Yanî jin divê tişkî neke, ila di mala xwe de bû, karê xwe bike û zaroka bîne, tiştek nayê jêr nayê qebûlkirin. Bi rastî me ev qa derbas kirin. Hevjînê min çû Lîbya. Ê wê çaxê partî şaxê xwe berdabû Lîbya. Hevjînê min heft heşt meha ma vegeriya min herî wed'ê wî wilo hatî guhertin. Em got min got yanî herekê te ne ê berê ne. Elmuhim xezûrê min qebûl nedikir ne partî qebûl dikirin ne Yanî kes derbasî malê bibe qebûl nedikir. Ê hevjînê min bi xurtî partî nas kir. Bi dizî ez dibirim civîna. Dizî bes mal qebûl nedikir. Yanî hevalê xort bên malê û çîk xezûrê min qebûl nedikir. Di 89 de me mala xwe anî vir, em hatin vir. Ê di wir de rêxistinê bi giranî xwe berda. Me deriyê xwe vekir, bi xurtî me deriyê xwe vekir. Zarokê min hemî biçûçik bûn. Yanî bû malek cihê sîqetê yanî bi giranî partî diçû dihat mala me bi rastî di wir de jî zehmetî xwarin. Wê çaxê meselen heval carna 20 heval dihatin carna 50 heval dihatin dihatin ji çiyê dihatin diçûn serokatî wê çaxê jî zehmetî hebûn. Heval dihatin wê çaxê qirêj hebû, spî hebûn. Ew qa kar jî dîsa min dikir, min xwarina wa hazir dikir. Heşt zarokê min jî hebûn. Şeş, heft, heşt hebûn. Mala min vekirî bû temametî me me ji partiyê re vekir. Zarokê min jî di nav wê rêxistinê de mezin bûn. Di nav wê fikirê de mezin bûn û me jî fikirî fikir bi temametî me qebûl kir. Di ber min karê cebiha jî dikir û zilamê min jî him milîs bû, him qoriya bû, him bi hevala re alîkar bû, sîleh derbas dikirin berê te dî ser va hidûda heval derbas dibûn. Ev hidûd vekirî bûn, têl diqetandin û derbas dibûn. Di wir de min di wir de jî gelek zehmetî xwar. Di 96 de keça min çû çiyê, çûçik bû, emrekî biçûçik emrê 15 sal bû. Dûr de jî min gelek êş kişand, min digot çawa yanî zarokek biçûçik here çiyê ewqas bi min zehmet hat, bi min giran hat. Min gelek hereke jî kir û min û hevjînê xwe jî hinkî wilo da ber hev. Bi rastî bi min gelekî zehmet bû. Li ser pirtûka Zîlan wextê di 96 de Zîlan çalakî kir keçika min bi wê pirtûkê tesîr bû û û tevlî fealiyatê rêxistinê bû. Min di wir de jî gelek zehmetî xwarin. Elmuhim ma heya Wextê serok hat girtin. Serok hat girtin ji xwe du keçikê min ê ewilî bû. Ev keçika min î din tune bû. Wextê serok hat girtin keçika min î din jî wextê meha temrîd xelas kiribû ew baş bû emrê wê emrê wê 18 sal bû. Meha temrîd xelas kiribû. Tedî serok hat girtin tehemulî nema. Ew jî Ew ji xwe mubaşer çû çiyê ji ber ku muwezif bû hikûmet lê digeriya ew mubaşer çû çiyê. Bi rastî min gelek zehmet heyata xwe dît. Malbata me em berê ez biçûçik bûm ez hatim. Malbata me berê ez ji te dibêr gunda bûn serî kaniyê bûn. Ez gelkî biçûçik bûm nayê bîra me em hatine. Em destpêkê ez min ser em hatine Enteriyê. Em hatin Enteriyê, em li Enteriyê bûn. Te dî jêr ku şareya Tanûrê. Em di nefsa wê şareyê de bûn. Li wir min jiyana xwe derbas kir, jiyana min û zarotî li wir. Te dî Enterî avayê tune bû, me li wir jî av tanî. Ez zarok bûm jî min tenekê avê tanî ser min piyê xwe dikirin min tanî. Û terîm ez keçika mezin bûm jî kar û bar hem jî ser pişta min bû zarokê biçûçûk te dî jiyana berê jî diyê me hiş şixul dikirin di çêlekê ciya me hebûn ciya min gelkî eşqî kar bû. Em mişter got jî ca min insanek dîdar bû yanî haciz jî li pêş bilexes a min. Di pişt re birê min î di binya min re li guya xwe hê min ê talî bûn. Hinekî birê min mecal da wa di riya hizb re, di riya seqafetê re mecal da xwe hê min xwe hê min xwendin jî û xwe hê min hinekî ji xwe refahiyet jî dîtin, kêf jî dîtin, diçûn rihla ê min ew tişt min nedîtin. Min ne dawet dîtin, min ne rihle dîtin, min ev qatiş nedîtin. Heya niha jî ez jê me piştî û zarokê min vir di wê de heya niha hebin jî kê yanî ew kêf ji min re nema. Yanî kêf kêfa zarotî ye. Min zarotî di tu xweşî nedît, ciwaniya xwe di min tu xweşî nedît. Mero mezin dibi yanî nema. Piştî zarokê min çûn û çî xweşî heba jî bi min nexweş bû. Me yanî xweşî di jiyana xwe bi rastî min nedîtiye. Ana însan li min dinerin dibê qey ka çiqa mebsût ê, çiqa bi kêf ê, çarka min spî ye, dibê kirasê min kitan û dilê min qitran e. Bi rastî yanî zehmetî min di jiyana xwe derbas kirin. Zehmetiyê jiyanê ji min re hebû. Yanî tu xweşî heta ez cana dibêjim ez zû zewicî ne meselen keçika eşq û evîn dîtin tiştê ku xwezî me mêrek kiribana êm ew tişt min nedît. Yanî ew xweşî ji min re nehat ez bêjim wela ka xwezî min mêrek jî kiribana ya eşqek evînek me ew jî nedîtin bi rastî. Hema ez giham negiham ez da. Erê wan ez da min ne got min bi xwe kiriye. Bavê min bû, apê min bû. Xalas adet wilo bû. Apê min gotî ka keça te, bavê min çilo bijî ceheneme bijî wê min bidiyê. Hinkî ca min got, got na ez nadim zarokê û cira mala birê te nexweş e ez nadim. Bavê min got na çê nabe. Birê min gotî kanî tedê adet berê keç ap divabû ji kur ap re bana. Yanî dihat heyirandin, diket pêşiya wê de. Ew yanî ji heqê wî çêdibû. Keçap narebenî bes kurap dikarîbû keçapê heciz bike nehêle bizewice divê bidinê yê wilo bû ew adat û teqalîdê me yî yanî bav û kalê me bû demê berê bû em jî gihan wê adetê erê rexmî ku em ne gelkî kevn in jî lê em gihan wê adeta erê. Jiyana min ev bû jiyana min wilo bû zarotiya min jiyana min Yanî her malbat jî û her mala xezûrê min jî her yanî zehmetî bû nexweşî min derbas kir. Ya dî ji xwe karê cebha li vir me dest pê kir piştî ez hatim vir li wir xezûrê min nedihişt li vir me dest pê kir em me li nav milet digeriya me fikre bela dikir Me alîkarî kom dikir, alîkariya mehê hebû, alîkariya tewmînê hebû, berê te dî rêxistin tişkî wê tune bû ne wek niha meselen madya wê hebû, petrola wê hebû, hem tiştê wê hebû, rêxistinê ji sifir dest pê kiribû û ser milet bû. Milet çiqa alîkarî bide rêxistin wilqa dikarîbû jiyan bike. Ê me wilo de dest pê kir. Di wê çaxê jî dîsa hevalekî ciyê şehîd ket. Me elan dikir bes elana wê çaxê bi zehmetî bû. Dewlet astengî çêdikir, mulaheqe dikirin, dihatin, girtin hebû heta hevjînê min girtin. Yanî zehmetî gelek me derbas dikirin. Tirs hebû. Mesela heval dihatin cem me, hevalê jin dihatin, hevalê xor dihatin, birîndar dihatin. Em 24 saeta wê çaxê jî em di herekê de bûn. Yanî valabûn tune bû. Mesela digeriyan li mala em me yanî malin bi zor me em derbasî mala dibûn, me qebûl nedikirin, ber didan me xeber ji me re didan. Xwedê carna em di şarê ar diçûn xeber heşkere ji me re didan. Me mecbûr bar dabû ser milê xwe, me mecbûr her tişt qebûl bikira. Weko şoreş, şoreşê ji Sûrî dest pê kir. Şoreşê destpêkê ji Sûrî, ji Der'a dest pê kir. Ew rabûn muzahara li hember Beşar. Em li vir man xweparastinê di. A. Pişt re li vir tensîqiyata muzahere çêkirin. Tensîqiyat rabûn ême hê deng ji me nehatibû. Me li vir me got em ê xwe biparêzin. Em wek miletekî Kurd di ser erda xwe di Rojava de wextê şer neyê ser me em em ê xwe biparêzin. Tedî ereba nav lê kir got bihara Rebî'el Erebî me nav lê kir me got bihara gela. Yanî wek tu bê biharek ji gelar hat îro xwe di nav de hebûna xwe isbat dikir di navê şoreşê de. Tensîqiyata dest pê kir, destpêkê me deng ji me nehat, em nerabûn, me got em xeta siyemîn in, em Elaqê me ji hukm tune ye. Em ê xwe di erda xwe de biparêzin û em jî miletek in û em henin û em em ê li vir jî xwe ava bikin. Ê heta meselen Me di wir de em di erda xwe li hember hikûmetê rabûn. Em neçûn Şamê, Helebê, Dêrê li hember hikûmetê nerabûn. Di erda xwe de me got ev erd erda me ye, em jî wek milet em ê li ser erda xwe bin, hacizê me ev e. Me di wir de xwe parast û me kir xeta siyemîn em man wir. Piştre wedî DAIŞ hat. DAIŞ hat bi destpêkê şerê serî kaniyê Tirka DAIŞ Cebhet Nesra şand. Cebhet Nesra şand serê kaniyê ku dagir bikin. Wê çaxê ji xwe Eskerê me tune bûn, me nav lê kir Yexekê. Yexekê dest pê kir û xortê me, keçê me çûn serê kaniyê û serê kaniyê parastin û çete di wir de tune kirin û û serê kaniyê rizgar kirin. Ez bi hewer dikim wê çaxê 2013 bû. Ji xwe 2011 şoreşa Sûrî dest pê kir. Em 2013 de min serê kaniyê Me parast. Ma bû şer navbera me û çeta de. Me şerê çeta kir, me şerê ereba nekir, me şerê ti kesî nekir, me ê çeta kir. Çete jî tirka dişandin. Dewleta Tirkî ew dişand dî ku em ê di vir de yanî wek dibê netewek me destkeftî me wê çê bibin û Em rabûn û xort û keçê me û bi xwe û wê çaxê yanî ti kes jî di vir de tune bû, ne Amerîka, ne Rûsya, ne me bi xwe bi xwe xwe îdare dikir û şerê xwe dikir bi xurtî jî. Me xwe parast heta şerê Tilhemîs. Şerê Tilhemîs 2014 de bû. Ji wir di wir çeta xwe di wir de bi cî kiribû û me zanîbû şervanê me zanîbûn ku ino çete hemû ketine Tilhemîs wê me dorpêç bikin. Di wir de dîsa hevalê me êrîşî Tilhemîs kirin bi rastî di wir de jî yanî xedir li me hat û gelek şervanê me di wir de şehîd ketin. Bi xurtî li ber xwe dan, bi rastî di wir de jî xedir bû, pîlan bû bi alîkariya dewleta Tirk, hikûmeta Sûrî û DAIŞ'ê û dîsa hinek Ereb jî alîkarî kirin. Di wir de jî Tilhemîs bi rastî hinekî xedir wê çaxê layê min jî tê şehîd ket. Gelek şehîd hebûn, hemî jî zarokê me bûn bi rastî zehmetiya hema jî ser me hebû. Dîsa wek niha windayê me hebûn. Şehîdê me gelek bûn. Dîsa cenazeyê me ketibûn destê çeta de. Bi rastî dûr dijî û şer jê û pê ve berdewam kir. Heta 2015. Bi rastî 2015 ez dibêjim Îca Amerîka dît ku çîk Amerîka hat destê xwe xist nav me de, Rûsya hat destê xwe xist nav me de. Meselen Ala esas Amerîka hat piştgirî ji me re bike li hember DAIŞ'ê. Bi rastî kir jî, ne got nekir, bi rastî kir jî û şervanê me jî texsîr nekirin, bi xurtî xwe diparastin. Û gelek destkeftî jî bi dest xwe ve anîn bi rastî. Di wir de me jî wek jin edî ji xwe şoreşa jinê çêbû. Şoreşa Rojava bo şoreşa jinê bi nav kirin. Bi rastî jinê jî di wir de gelek li ber xwe da, mil bi milê mêr şer kir û çalakî kirin bi xurtî em karin bêjin wek Arîna, wek Mîrkana, wek Zîlana û gelek yanî navê wa gelek in em nikarin hema bînin ser ziman. Bi rastî jinê di şoreşa Rojava berxwedanekî bêhempa kir yanî destane çêkirin bi rastî jinê di wir de. Pişt re saziyê me çêbûn. Saziyê me çêbûn, belediyê me çêbûn. Dîsa jinê di saziya di cê xwe girt, di çalakiya de 24 saeta û heta roja îro jî jin li ser piya ye. Em nabên jin tenê, yanî giştî lê bes bar bêtir ket ser milê jinê di bi rastî. Pişt re nema tê bîra min ziman 2000 û çiqas bû dest pê kir medreseyê me nî kurdî jî dest pê kirin. Tediyê sezekê çêbû û 15 bû 16 bû li wir dest pê kir. Gelek xêrnexwaz li hember ziman derketin û çiqa kirin û tirs çêkirin û qumbeleyê sewtî avêtin medresa û xwestin vî zimanî tune bikin. Yanî û dewleta Tirk jî û tev dî jî bi rastî dîsa him xwendevanê me, him jinê me, him xortê me israr kirin û û zimanê Kurdî jî ro bi ro pêş xistin. Meselen Kurdî kêm bû di nav me de. Mesela dest bi asta kirin, asta xwendin û ji asta bûn mamoste yanî welew kêmayî hebûn jî bûn mamoste û hema wilo medrese wilo çî kirin yanî ji bo dest pê bikin. Pişt re çûn dibe re çûn peymangeha, peymangeh xwendin û di dû rî camia çêbû çûn camia. Heta îro jî berdewam kir û û camia jî niha bû macistêr. Heya îro macistêr jî niha hineka niha xwişka min macistêr jî xwend û xelas kir bi emrekî mezin jî ne bi emrekî biçûk. Yanî emrê zêdeyî 50 salî ye. Macistêr xwend ji ber ku eşq û evîna miletê me ji zimanê kurdî re hebû, zimanê kurdî qedexe bû, îca hat meydanê ji war wek ti tîkî go av ti jêr bîne û ew qas tî bibû avê vexwe, ew qas yanî xwe da ber rexmî yanî ew dîayet dihatin kirin wele şehadê we ne merxûb in, wele nizama hûn ê çi bikin ji vê xwendinê, ê go nedixwestin ev xwendin pêşkeve yanî rexmî wilo jî geleka bêtir jî jina xwend bêtir jina di akademiya de jî û di camia de jî û di di mamosteyê de jî xwe da pêş. Jinê zimanê kurdî jî yanî da pêş û îro elhemdulillah va îtîraf jî pê hat kirin yanî ket mecbûriyetê cîlekî xwend nema karîbûn. Yanî dinyayê alemê yanî zimanekî me mecbûr qebûl kirin ew jî yanî kedek bû ne bi xwe hat. Yanî wextê ked tune ba û berdewamkirina wê tune ba û destkeftiyê gelek ji bo vî zimanî şehîd jî ketin. Yanî heta em gihan vê astê ew jî cihê kêfxweşiyê yê û bi berxwedana însanê me û keçê me û xortê me îro zimanê me jî isbat bû. Yadê ji xwe 2004 de. Federaliya Başûr çêbû. Ala esas tîma Dêrê û tîma Cîhad li mel'eba 12 Adarê bi hev re bilîzin. Li vir wextê federalî çêbû hinekî ereba bi xwe nexweş anî û bi ruh bi dem nevdîkeya Sedam ew şîarat hatin hildan. Me nekir tiştek. Hinek xeber Kurd xayîn in miza çi û elmuhim dîsa Kurd rebena wê çaxê tişkî wa tune bû. Newêrîbûn deyn bikin. Elmuhim Di 11 Adarê de tîmê dest pê kir lîstin. Ne muhim ne dest pê kirin ku bilîzin. Di navê dîsa pîlan bûn. Pîlanê xwe danîbûn. Tîma Dêra Zorê kevir bi xwe re anîbûn, sîleh bi xwe re anîbûn. Ême çûn elesas wê her du tîm bilîzin. Ciwanê me jî heme çûn beşdarî lîstikê bibin. Û di wir de nehiştin ême cerîdekê jî derbas kin. Û di wir de ev şer û pevçûn çêkirin û hikûmet jî hat alî wa û însanê me li wir li sîlaha şirta û ehlê dêrê û gelek însanê me di wir de dîsa belkî 20 25 heb di wir de şehîd ketin, birîndar bûn. Rastî îca dîsa ma çilo çêbû wek niha bû tirs û hikûmet însanê me hatin di mala digirtin, zarokê me ji mala birin û bi sala birê min bi xwe salekê di hepsê dima. Birê min reben û neçûbû tiştekî jî hatin ji ma devê deriyê dikanayî birin. Ew birin girtin wê çaxê dîsa bi hezara însanê me li hepsa Seydnaya di Edra de bi tezîb bi lêxistin bi rastî wê çaxê jî gelek zehmetî bi serê me dianîn wek pîlanekê li hember me çêkirin wê çaxê kîna federaliya başûr bû ew li hember me dan şixulandin. Îca rastî dîsa berxwedanek çêbû rexmî ku tişkî me tune bû û zehmetî û dîsa ereb ser serê me bûn û dîsa mesela hikûmet tişkî me qebûl nedikir ne sîlahek me qebûl dikir kêrek me qebûl nedikir. Kêrek çi ba bi ter girtibana şeş meh hebis bû û ciwanê me şaria girtin dîsa jî ciwanê me serê xwe netewandin û li ber xwe dan. Dev ji ber dixwedaniya xwe dîsa em miletekî em mecbûr in dawa heqê xwe bikin û li ber xwe bidin yanî em ber xwe nedin jî em tune ne û em ber xwe bidin jî bilekis bêtir hebûna me îsbat bû bêtir dûr dijî dîsa Beşar Esed bû ez dibêjim. Beşar Esed bû got miletê Kurd cizek in ji cizê Sûrî nin ew jî tên qebûlkirin di wir de gotinek bû elmuhim em nabêjin yanî ti Kurdistan û çîk nedame elmuhim gotinek ji mecbûrî got wê çaxê jî wê berxwedana miletê me û rabûn ser xwe û Cenazeyê xwe di bin tirsê de cenazeyê me ser milê me bû fîşek davêtin miletê me û miletê me dîsa cenazeyê xwe muzahere û serhildan birin bi cî kirin û spartin axê dîsa jî yanî ew zehmetî me di wir jî derbas kirin bi rastî yanî ew jî wek bîranînekê wek zehmetîkê ku wek miletê kurd me di wir de jî Ew qas şehîd dan, birîndar dan, heya niha jî zarok nîwa şehîda va mezin bûnin û em dibê şehîdê 12 Adarê bi rastî ew jî pîlanek bû ser me hat meşandin, em wê jî ji bîr nakin wek bîranînekê yê aniha li ber çavê min çi çêbûyî çi çênebûyî bi rastî. Lê dîsa jî em ne poşman in, me çiqas şehîd jî dabin şehîdê me Rûmeta me nin, em bi wa şehîda serbilind in û şehîdê ku îro em parastin, em gihan heya va merhelê îro bi rastî berê tişkî me tune bû, em dihatin tunekirin jî û em dihatin qetilkirin jî û em dihatin girtin jî tişkî me tune bû lê îro saziyê me henin, em îro dikarin biaxivin, em îro dikarin li hev bicivin, em îro dikarin dawa heqê xwe bikin, em îro di dinyaya alemê dihatin qebûlkirin. Rixmî heta niha jî em dê tiştek nedanime lê em ê bi israra xwe, bi berxwedana xwe em ê mafê xwe bi dest bixin û teqrîben jî me bi dest xistiye. Wexta îro hûn hatine berê we karîbû îro bê vê muqabelê bi me re bikin? Na. Ez zehmetî bû. Te nikarîbû digot na biştexilin, digot neştexilin dîwar bi guh in. Mesela hinekî ew zehmetî henin. Îro elhemdila yanî em çiqa me kirî jî em ne poşman in û em pê serbilind in û em ê hê jî bikin û em ê li dû şopa şehîdê xwe bin, em li dû şopa şehîdê xwe venagerin. Yanî va destkeftiya ku ew destkeftiyê va şehîda, va ciwana bi xwîna xwe parastiye, em ê jî li dû şopa wa bin bi israr bi heta ji me bê ez va jinek im emrê min 67 8 sal e ez heta niha li ser piya me me di komîna de kar kir ez niha di saziya herî bi romet di saziya malbatê şehîda de neh deh salê me ez kar dikim hinekî zehmetî jî hene bi emrekî mezin û ez diherekê û vir û vir bi rastî lê ez pê nahisim. Ez pê serbilind im, ez pê kêfxweş im ku ez xwîna şehîdê xwe diparêzim. Şehîd ne şehîdê min tenê, şehîdê giştî, şehîdê vî miletî hemû şehîdê me ne. Yanî zarokê milet jî zarokê min, zarokê min jî ê milet in. Îro wextê em xwîna xwe di ber hev didin, em dibin yek. Bi rastî jî xedrekî niha li me çêbû. Ew jî yanî dîtin ku ê serkeftinê me çê bibin giha hedekî yanî dîsa pîlana dewleta Tirk bû fitnek li neqeba me çê kir û di nav me û ereba de belkî belkî ne kêfa gelek ereba bû jî bi rastî hinek hazir kiribûn ka bi pera bûn ka bi çi bûn hazir kiribûn li himber şervanê me sekinîn bi rastî dîsa jî Me li ber xwe da ewana pîlana qirkirina me anîbûn, dixwestin ku miletê Kurd bi alîkariya dewleta Tirk, bi alîkariya Ewropa bû jî. Yanî wextê xwe ji pişta me dan alî, hemû tiştê xwe dan sekinandin, mana tu difericîn bi alîkariya dewletê mezin Qeter, Siûdiyê vana ev pîlan ser me çêkirin. Dîsa jî bi ser neketin. Li gorî mixetetê wa danîbûn bi ser neketin. Dîsa bi berxwedana miletê me, Jinê me, zarokê me, heta zarokê me nîwilo rahiştin sîleh got em ê xwe biparêzin û bi rastî milet tevayî jî ew miletê ku ku ne bi hizba re bû jî û dî yanî kurdîtî ye û şerefa wî dirê, namûsa wî dirê, rûmeta wî dirê heme ketin herekê de bi berxwedanê dîsa me xwe isbat kir heya Rîsa Lî Graham dîsa got ku miletê Kurd bi israra xwe xwe bi ser xist. Bi rastî qirkirina me anîbûn, pîlan danîbûn me qir bikin û ev va destkeftiya hema ji dest me derxin. Bi rastî dîsa me bi israra xwe, bi jinê xwe, bi zarokê xwe, Bi miletê xwe, bi xitiyarê xwe, xitiyarê me nî 70 salî te dît radihiştin sîleh wek gotinek hevalê me bû trên digot em hene em hene ma tehalif çi ye? Bi rastî me ew berxwedan kir. Ew berxwedana got me tehalif jî xwe ji ber me da alî em nesekinîn. û em netirsiyan. Me dîwarê tirsê şikandin û niha jî em hazir in ji her tiştî re bi vî emrê xwe jî çi bê ser milê me ez ê bikim. Yanî wê çaxê kurê min di çeperê de bû, bê telîfon bû, li ber hepsa DAIŞ'ê bû, bêdeng bû. Ez rabûm mêvanê min hatin, min rabû xwarin di wa zehmetiya di çêkir. Hevalê kadro hatin, yanî hatin got cem min bêhna xwe derxin got yadê Te xwarin çêkirî bi ser halê xwe, min got ya dê me gelek merhelê wilo û zehmetiyê wilo derbas kirin wê ev jî derbas ku ew ya dê got em manewiyat dan me. Rastî jî ev jî miletê me miletê me hemî jî ne ez ser xwe şexsî dibêjim miletê me hemî jî bi rastî berxwedanek yanî di dinyayê û alemê deng da û başûr jî bakur jî û Ewropa jî. Xort ciwanê me ji Ewropa hatin ketin destê çetayê sîr bûn. Ez bi xwe wa nas dikim. Xwa Şehîd Rûber li Ewropa bû, zarokê wê hebûn, hevjînê wê hebû. Heme ketin pêşiyayê gotina Rojava tê bê kuştin. Got welleh ez ê herim Rojava û pêl gotina giş a kir ew zilamê xweçik jî bûn hat ket derî min got tu di hewara me de hat giriya xwe avêt min û giriya min got ez qurbanê dilvînê tu di hewara me de hat ez çûm pêşiya wê û min hêmêz kir min got qurbanê evînê tu di tu di hewara me de hat û giriya giriya û hat goya dê ez nehatana ez ê fetisî bana û tevlî çalakiya bû tew çû nav şoreşgera welew ne raj sîleh jî lê wek moral wek manewiyat wek alîkarî tevlî hemû tiştî xwe kir yanî çû çeperê şer cê go şer lê hebû nav hemî geriya ez keda wê jî didim xuyakirin yanî inu jinek bû yanî pêl hemû tiştî kir û ji Ewropa da rê û hat hevjînê wê li himber wê malbata wê li himber wê rabû zarokê xwe jî dû xwe hiştin hat ez keda wê jinê jî îro di vir de didim xuyakirin ez hêvî dikim dengê min jî bike kêf ew jî kêfxweş bibe xweha şehîd Rûbar bû ji xwe şehîd Rûbar çend sala li çiyê mabû û ji xwe fermandar bû ji çiyê hat li vir cayê Kizwana şer kir û di wir de şehîd ket û em îşallah wê serkeftin ya me be, em xwediyê heq in, hiqûq in, em xwedî maf in, em ser erda xwe ne, me ti heq û hiqûqê kesî nexwariye û me dagir nekiriye, em dawa heq û hiqûqê xwe û çanda xwe û zimanê xwe û em îro şopa şehîdê xwe nin, em ê biparêzin û hêviya serkeftinê ji we re jî, ji Rojava re jî û ji çi miletê bindest re û em di şehîda jî hema bi bîr tînin û em dibêjin şehîd namirin, şehîd şehîdê me nin, rometa me nin, parastina me nin û em şehîdê dinyayê hemî jî bi bîr tînin. Ew şehîdê ku li ser heq û hiqûqê xwe şehîd ketiye, em wa jî bi bîr tînin û em dibêjin serkeftin, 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 şehîd namirin.